İslametî hat gelî Bisilmana emrê me kir em hizrêt baş ji êk û do bikin û fêrî hindê bibîn hêceta bo êk û do bidanîn û uzra bo êk û do bidanîn û zîka îttîhama êk û do nekin û zîka nerabîn xweşiyê beramber êciz bikin sera mewqifekî belkî li dîvçûnê bikin kanê sohbet çawa ye û ya ji çi hatiye. Wekî Muhemmedê kurê Sîrînî dibêjîtin إذا بلغك عن أخيك شيء فالتمس له عذرا. گوت اگر هاتوش برای te تشتک گهشت te ku derbareyê te tiştekê gotî tiştekê kirî tu rab uzrekê û hêcetekê bo bidane çêd bît ewî nezanî bît çêd bîtin xelet tê gehişt bîtin çêd bîtin xelet bo min hat bîte veguhastin çêd bîtin evî divêtin nabeyna min û wî nexweş biketin çêd bîtin haletê wî haletekê gelekê bertengave çêd bîtin ewî me remeka diya pê heyî û uzra bo bidane bêjîtin feîn lem tecid eger te çi uzr bû nedîtin bêje leelle lehu uzran ve ene la arifuhu çêd bît û uzreka heye ez nizanim çêd bît ewî her ji ber tiştekî ya kirî bes we diyar e ez nizanim ewî her merema xirabiyê bo min nîne eger mujtemicê me yê wisa bît çendê mujtemecekê paqij bît ez zîka îttîhama te nekim tu zîka vê bextiyê bi dîv min venenî em hizrêt baş ji êk û do bikin uzra û hêceta bo êk û do bidanîn dilê me li beramberî êk û doyê safî bît ewel sera zimanê me dilê me jî dabîtin em li beramberî êk û do dirist bîn gelî Bisilmana. Rabbil Alemin Subhanahu wa Teala gotî İnne ba'da-zzanni îthmun hindek ji van hizrê tenê wextê tu dikeviye hizrêt xelet beramber birayê xwe de guneh hebû te.